Feqîrî. Dubarê xizanî? Nezaniyê. Yanî ji nezaniyê. Milkê feqîr ku ji barê wî her barek be du bar be ew ji giraniya wî ne ji nezanabûna wî ne. Eger zana ba aqil ba ew jî feqîr nedibû. Ev jî nedikete di vê halê de ez wisa dizanim. Belê belê ji ber ku vayî wilo dibêje ji xwe divê du parê xizaniyê nezaniyê. Weys Ehmed dibê çi? Wala wek Seyda gotî ma ku ew ne feqîr ba nakete vê halê yanî û yanî bi rastî jî bine negotê gişkî hemî gişkî gişkî nezanî ye gotê du par nezanî ne. Yanî xizanî du para xwe nezanî ne. Newerga gotî. Dibê na du parê xizaniyê du parê xizaniyê em karin bê nêviyê xizaniyê nêviyê xizaniyê ji nezaniyê ye. Ji nezaniyê hatî. Erê tamam ku zanibe xizan jî namîne. Tedbîra wî zeîf e. Tedbîra wî zeîf e. Tedbîra wî zeîf e. Nizane umûran ji hev derxê. Nizane heta ku rast e heta ku xerab e. Mesela bîna gotî iqtisad û zanibe heta kur wê birebihê heta kur bixesire nezane ji hev dernaxê umûrê wî. Fed sif di wî halî de dimîne. Îden di pare xizanî nezanî. Pîre lero nezan e ji ber vî qasî. Di payî wî nezanîna wî ye. Xizanî li welatê me teb'an li herêma me bi rast yanî bi şeklekî dihat gotin ve gelekî cara xizanî ji nizaniyê yê. Ji wexta gehatî du par yanî ji nisbak jî yanî wexta tu bik sê mana xwe sê par du par ji nezanbûnê yê û ji parekî dî jî tê ji ya bihêl ji tewfîqa Xwedê re ji alîkariya hinka re ji tişkî din re. Bi sebeba esasî mana xwe nezanbûn e. Ji ber feqîrtî jî Ma ji xwe jî nizanbûnê ma ticaret û dan û stendin ilmeke ew jî mejiyek jê lazim e û zanebûn belkî ême karê ticaretê gelkî li welatê me tune bû ji ber em berîvanî bûn û em bes du parê wê ji nezanbûnê ye erê wilo tu hat gotin yanî.